Eva xwe bikin ronahiyê eva. Na na eva. Navê me Abdülhalim Ahmed Hesena ji xizna me bavê şehîd Mirşidim. Ez berpirsiyariyê marketa Nîroz ya Tirbespiyê me. Ez bi xêr hatina we dikim, xêr hatina alamê Star FM dikim. Ez bêjime we ahlen û sehla marketa Nîroz de. Ev şirketa hene hevala vekir ji bo ku qedayê ser ticarê mezin bikin, bo îhtîkarê nekin û telabê bi qûtê miletê me nekin. Yani heyat insan naişe illa wexta ku muadê wîna multezmatê wîna tima mewcûd bin mutetelebatê wîna mewcûd bin hinganê dizanê ku inu insan e. Ev hevala jikê ev berxwedana hanayê mezin kirin sora Rojava da cemiyê mehelatê şirketa Nîroz wê li cemiyê bajara vekin ji bo qedayê ser îhtîkarê bikin. Berxwedanîka mezina wexta ku heval hej miletê xwe hebin. Heval hej şebê xwe hebin mezin dê çi nexweşiyê wan hene. Nexweşî berî niha muad sêr bê mewadê xîzayê jibînî nebûn, mewadê temwînî nebûn, ticara îhtîkar dikir û îhtîkareke fahiş û xeleaka meîşî. Xortê me malbatê me dixwestin baz bidin ji bo îfa mewadê hayî ku nema mutewefir bûn. Hevala qeda ser wana kir û dîsa niha dîrase dikin cemiyê mewada muessesatê temwînî xîzayî. Heval diemnênin û esarê wana gelî kêm in û kêmî alimê ne, kêmî ticara ne, kêmî sûkê ne. Heta xwediyê mehelatê baş mezin tên firaxa ji me dixwazin em berê wana dina marketa Nîroz. Em dibêjin herin kemiyatê mezin herin ji Qamişlo bînin ev xaş boyî mileta xaş boyî şebê. Û şebê me jî kê gelekî hatiye kêf û eşq wexta tê va esarê hena dibînê deş vaye ticarê hayî mezin dixwerihin û em jî kê me gelek mulahezatê wexta ku em dibînin inu esarê me piçekî ne münasib be ema dolar teherikê suqa alemî temamî dike ne gul cemetikî tenê piçek meşakilê me ji bo dolar hene û em çi me mewadê ku lazim bê em musteedin ji miletê xwe re û bî sera kêm heta qeder li imkan ku em karibin ji we re biqedimênin û em ji we re diqedimênin û em musteedin şev û ro em vî karê hena bikin ji bo şebê xwe. Lê şebê me sewreka keramê rabû تمام دستي خدا هفدو دفج أحزبيتي قرا دفج تشعبي قرها تمام بونا برپرسیاری في ولاتي هنا ام جي سوز دنا في ولاتي هنا ام بانه تشتي بكوي سرملي في حركه هنا دا موادي وغذائي بشبي حاجاتي وانا توظيف بن شبي ام مستعدين ام شوارع بأمنين وسركفت جو كاري ورا ونقلك بخير هاتن سرچاوا وسرسرا.